Meriv ji qulekê du cara were pêvedan. Qiralê daristanê şêr gelekî nexweş û ji taqe deketiye. Piştî ku qeweta xwe ya berê winda kir, her kesî dev jê berda û ew bi tena serê xwe tî û birçî hiştin. Roviyê ku carê zikê xwe ji bermayiyên sifreya şêr têr dikir, wexta li hal û rewşa şêr dinêre, demên berê tê bîra wî. Li ser vê sifreyê gelekê caran bi hestiyên lezzet zikê xwe têr kiriye. Rojekê ev şêrê şerpeze û perîşan ji dostê xwe yê kevn Rovî dixwaze jê re ji bo seydê tiştekî xwarinê bîne. Roviyê ku li der û dora xwe çavê xwe gerand, kerekî ku li merayê bi tena serê xwe diçêriya dît û Rovî çû ba ker û got. Birayê ker, qiralê me şêr ziyafetek mezin hazir kiriye û ba her kesî kiriye. Tu bi tena serê xwe li vir bimîne ma dibe gelo? Ka kerem bikin bidin pey min de em herin. Her çiqas kerê ji xwe re hinek bihane rêz kir jî bi hinek vir û derewan ew xapand û bir û çû. Şêrê ku çav li kerê ket bi hinek gotinên xweş ber bi wê ve çû. Carê jin nişka ve êrîşî kerê kir. Encax kerê baz da û ji wê derê reviya. Şêrê ku teqeta li pey kerê baz de û wê zevt bike di xwe de nedît, li ber rovî rezîl bû xwe biçûk dît. Dîsa ji rovî rica kir, xwest wê kerê bîne. Heger tu wê kerê dîsa bixapîne û bîne, ez ê nav dilê wê û guhên wê bidim te. Ev teklîf li xweşa roviyê fêlbaz çû. Hema bi şûn de baz da û dîsa çû ba kerê û got. Yaw ma xêr bû tu reviya. Qiralê me ji bo bê tu xêr hatiye dixwest destê xwe derêjî te bike. Herhal te yaniş fehm kir. Him padîşahê me şêr goştê te naxwe kî. Goştê xezalê hebe ma goştê kerê tê xwarin. De ka bide pey min werin em herin li cem wî xela vê yanişiya xwe bikin. Ka binêre birayê ker heger tu neyê û şêr ji te biqehere ew ji bo te gelekî xerab be te fehm kir. Piştî ku roviyê fêlbaz bi şiklekî ew tehdîd kir, bi hîlebaziya dîsa çûna cem şêr ew razî kir. Şêrê ku cara berê ew ji destê xwe berdabû vê carê bi temamê quweta xwe hêrsî xwe kir û ji nişka ve xwe avêt ser wê. Kir avêt erdê, şêr betilî bû, di nava xwîdanê de mabû. Dilê wî bi kijînî jê dihat wisa tî bûbû. Ji bo her avê vexwe rabû ser xwe û ji rovî re got. Ez vay diçim ser çem avê vedixwim. Tu li benda min bisekine ha. Rovî piştî dît ku şêr ne li ba wî ye hema çawa fersend dît nav dil û guhê kerê xwar. Şêr ji ser çem hat û dît ku ne guhê kerê heye û ne jî nav dilê wê. Ka guhê vê kerê, ka nav dilê wê? Rovî jî bi dengekî sînsî û bi nefsok got. Ê ma ji xwe guh û nav dilê vê kerê tune bû. Çawa çêdibe? Ez binî, heger guhê wê û nav dilê wê hebaya, gelo ma wê ev ker wê cara duyemîn bihata vê derê?